Temaşevan û guhdarên Radyoya Von dema we xweş be di xelekeke nû de ya bernameya Rojeva Von silavê min û silavên grûpa kar ji bo we xeleka me piştî vê navberê. Temaşevan û guhdarên Radyoya Von li ser rûpela me ya Facebookê û kanala YouTubeê mêtingeriya ku li Efrînê dibe bi rengekî eşkere berfireh bûye. Em bi hev re li vê rapora ku hevkarên me amade kirine temaşe û guhdarî bikin û paşre em ê mijara xeleka xwe bi mêvana xwe re gengeşe bikin. Piştî lihevkirina rejîma Sûriyeyê û grûpên îslamî yên radîkal li Xûtayê Rijihlat û li Qelemûnê ku Rûsya serpereştiya van lihevkirina dike, gelek çekdar tev malbatên xwe berê xwe ji van herêman dane herêmê Efrînê û li gund û navçeyên wan bi cih dibin. Ji xwe ev yek jî bi hevrêziya li gel Tirkiyeyê pêk tê. Di dema ku nêzîkî 200,000 xelkên Efrînê penaber bûne, hewldanê mêtîngeriyê bi şêweyeke eşkere dest pê kiriye. Hêzên dagirker nahêlin ku şîniyên Efrînê vegerin gund û navçeyên xwe, lê rê li ber malbatê ku Xûta û li Qelemûnê derketine vedikin. Ev jî ji bo ku demografiya herêmê biguherîne. Hêjayê bîrxistinê ye ku ev mêtîngerî û guhertinên demografîk li pêşiya çavên civaka navnetewî pêk tên, lê hetanî anha jî hîn bêdeng e. Temaşevan û guhdarên Radyo Avon careke din dema we xweş be, em bi hev re bi xêrhatina mêvana xwe bikin. Rojnameger Emîna Misto ku ji Elmanyayê di riya Massengerê re li gel me ye. Dema te xweş be birêz Emîne. Merheba ji we re. Spas. Birêz Emîne, ji xwe tevgera mêtingeriyê a Tewtînê li Efrînê bi rengekî berfireh û eşkere dest pê kiriye. Nexasim vê dawiyê jî gelek dîmen hatin belavkirin ku ew erebên ji Xûta Rojhilat û ji Qelemûnê wan derdixînin û berê wan didin bajarê Efrînê. Li gorî şopandina we ji vê rewşê re, ana rewş li Efrînê çawa ye? Bi rastî mamoste pirsgirêka guhartina demografî ji şer û bombakirinê girantir e li ser xelkê Efrînê taybet. Ji ber ku herêma Efrînê tê naskirin weke herêmeke Kurdî, xelkê Ereb hejmarek pir hindik li wê derê hebû, ew jî di dema Hafiz el Esed de hatibûn li gundewarên Cindirêsê hatibûn bicîhkirin. Belkî rêjeya wan jî kêm bi dor 5 sedî belkî ji hejmara yanî gelên li wir dijîn. Hîn kêmî 5 sedî ne yanê pir hindik in heta yanê bi temamî bi Kurdî diaxivin. Belê. Ji ber ku jimara wan pir pir hindik e. Lê di destpêka şerê ku Tirkiye li ser herêma Efrînê kirî de Yanî hîn şer berdewam bû, bicîkirina xelkê Ereb li herêmê dest pê kir. Li gundê Dêrbelûtê dest pê kir. Hejmarek ji ji xelkên di di kampa Atmê de bicî dibin anîn li li gundê Dêrbelûtê bicî kirin. Lê di wê demê de ji ber ku ragihandinê pir yanî matmayî man û li ser axivîn hate veşartin. Yanî Tirka ew tişta da da sekinandin. Bicîhkirina nişteciyên Ereb ê ku ji Xûtayê tên, piraniya wan li bajarokê Cindirêsê û navenda bajarê Efrînê bicî dibin. Her wiha li gundan jî hene, yanê li gundewarên Cindirêsê bi taybet gundên mezin mîna Kefirsefrê. Kefirsefrê mezintirîn gundê Cindirêsê ye. Tek malek Ereb di Kefirsefrê de tune ye. Yanî bêtirî 4500 nişteciyên Kefirsefrê hene, tek yek Ereb tê de tune ye. Niha 194 malbetin Ereb di Kefirsefrê de hatine cihkirin. Li Cindirêsê dîsa yanî malên kijan mala mezin e, kijan mala tijî ye, kijan mala zanin yanî ku wê wê Fêdê jê bigirin wan dikin ci. Duh tiştekî din jî hat belakirin li wî yanî jêderin ji me re dibê jî bi dizî dibên newîrin baxivin. Li bajarokê Recoyê me me bîstibû 150 malbet heye. Yanî li gorî ku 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 jêderin opozisyonê bi xwe gotine. Lê duh dema ku alîkariyan bela dikin. Ê ku ji me re gotine gotin em matmayî man ku yanî 500 malbet heye ji me ku piraniya wan xelkê Racwê ye ku em pir ecîb man 300 malbet ji Xûtayê ye tenê 200 malbet xelkê Racw li wê derê. Belê. Li bajarê Efrînê rojane bicîhkirin heye. Rojane bicîhkirina xelkê Ereb li navenda bajarê Efrînê jî heye. Lê destpêkê de li gunda bi cih dikirin. Wextê lê gund gişt hev nas dikin. Yanî zû eşkere dibîn. Ji ber wê jî plana xwe guhartin di bajara de di navçeya de bicîh kirin. Yanî navenda bajarê Efrînê, navenda bajarokê Racwê, Cindirêsê. Li vê deverna niha pir bi tên bicîhkirin. Li gorî ku tê gotin xelkê Xûtayê jî dibê, dibê em jî yanî ji vê planê ne. Destê me ji tê de tune ye. Dibên ku ji me re gotine berî ku de yanî berî ku şerê Efrînê dest pê bike jî ji wan re gotine li me li herêma Efrînê ji we re mal bicîh kirine. Belê. Yanî plana guhartina Plan ji destpêkê de belkî ji berî destpêka êrişê jî ev plana guhartina demografî hebû. Birêz Emîne bi giştî serjimarên di destê we de hene yenî yenî malbat bi temamî malbatê hatine ê ê ne ji Efrînê malbatên Ereb ê ji deverê din hatine û wan li navçe û gundên Efrînê bi cih kirine. Te hejmarek teqez yan nêzîk li cem we heye? Mamoste Deverên hene em bi her awayekî hewl didin em bigihînin wan em nikarin mîna navçeya Bilbilê. Ji ber ku telefona hemû xelkê jê birine û yanî tu nikanî bigihînî wan. Her wiha li pir gundan hejmara temamî cem e tune ye lê hema wextê ku em dibîsin yanî hejmarek tê em didin ser hevdin. Yanî berî çend rojan meselan 1400 kes li bajarokê Cindirêsê hat bicihkirin. Wek miştera got duh me me bîst 300 malbet li Rajoyê hatî bicihkirin. Li Kefir Sefrê li gundewarin çûçik belkî nêzîkê jî nabin lê hema malbetek du girêdayî çekdarên hatine. Belê birêz Emîna pirsik li vir heye ew Yenî ev kesên wan tînin piraniya wan li Cindirêsê wan bi cih dikin. Yenî gelo çima yenî çima Cindirêsê yenî çima ne li deverên din yenî. Yenî mebesta dewleta Tirk a dagirker cihkirina van kesan li Cindirêsê çi ye? Mamoste di ji ji destpêka şer de di medya Tirkî de dihat axaftin ku Cindirês bajar bajarekî tev tev gundewarên wê bajarekî girêdayî Tirkiyê ye. Ew di dema ku Ferensî li Sûriyê hebûn, xwestine ku Cindirês tevlî Rihaniyê bibe lê Ferensiya ew nedayî wan. Yanê plana Tirka pir pir zelal e ku pir dixwazin Cindirêsê kontrol bikin. Yanê belkî ku tiştekî di demên pêş de li hevhatinik navbera wan û rejîma Sûriyê bê bê çêkirin. Yanê ew ê dibê pelge destê me de hene ku Cindirês bi carekê netê teslîmkirin. Li gorî wêneyên îro giştine me jî kampeke nû jî li wê derê hatî çêkirin. Lê belkî kamp jî tenê ji bo ragihandin û medyayê ye. Ji ber ku bi rastî mala malên Kurdan bi dest dixin, kontrol dikin. Bi taybet xelkê nêzîkî Rêveberiya Xweser ev jî li dijî mafê mirovan e, li dijî zagonên navdewletî ye. Yanî girêdayî kê dibin nameşe ku bi vê awayî xelk were bicihkirin. Berî ji destpêka şerê Sûriyê de şeş sal in bêtirî 300,000 nişteciyên Ereb di Efrînê de dihatin bicihkirin û me hemû hembêz kiribûn. Yanî em ne li dijî xelkê Ereb in. Bi rastî em pir dibînin di medya Erebî û Tirkî de. Yanî li Tirkiyê li Idlibê jî hatine bicihkirin û Cerablûsê çima xelkê Efrînê ewqas yanî vê tiştî plan û proje dibîne. Ji ber ku heya niha me nedît kesî ku kesî êşa xelkê Efrînê derxist heye. Yanî çima hûn bi Idlibê re ne bi xelkê Reqayê re ne bi xelkê Xûtayê re ne we kesekî li dijî binpêkirina xelkê Efrînê de nekir. Mana xwe taybetmendiyek xelkê Efrînê heye. Yê din xelkê Efrînê Kurd in. Yanî Yanî kêmnetew in ji ber wê me re ji vê guhartinê ditirse. Li gundê Kefirsefrê he grûpik hene ne grûp yanî. Hejmarek ji welatiyan hene jê re dibên kirîf. Kirîf jî bi xwe kêmnetew in yanê. Ew li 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 şerqî gundê Kefirsefrê bi cih diman. Niha bi rastî malên wan bi temamî derdûrî 200 mal bi temamî niştecihên ereb ketina malên wan. Yanê bi rastî planek li dijî kêmnetewa ye. Ji ber wê xelkê Efrînê û çalakvanan Efrînê dêşin. Herêma Efrînê ne weke Idlibê ye, ne weke Cerablusê ye. Yanî guhertina ku tê çêkirin planek pir xerab e. Hîn yanî ev jî ne em jê de ne tekezkirî ne lê tê gotin ku tev Ceyşil Îslam îstixbarata Sûrî jî heye li Efrînê û ew jî alîkar e di va guhertina demografî. Fîda. Vê sibê kes ji gundê Soxanakê jiyana xwe ji dest dan. Belê. Biborîn li ser vegerim Cindrêsê yanî li gorî erdnîgariya wê cografiya wê yanî yanî ew tu tu jî ji xelkê Efrînê yî tu karî bi wê şirove bikî ji temaşevanê me wê pir baş bû yanî ew girîngiya xaknîgariya wê ji xwe hinek rapor dibêjin yanî dibêjin ew riya sereke ji wir heya Idlibê yanî Riya sereke yenî di wir re yenî dibe ji bo ew rê jî vekirî bi tirkî ji bo siberojê hewldanên tişna din jî bike yenî di wê de. Ev xwe ji navçeya Cindrêsê me mamoste gundê me hemo tenê 5 kîlometr nêzîkî Cindrêsê ye. Bi rastî wergiye yanê rêyên fereh ji destpêka şer de Tirkiyê navbera navçeya Cindrêsê û Idlibê çê dike. Her wiha rêya navbera Cindrês û aliyê Tirkiyê di gundê Hemamê re vedike. Yanê tiştin tên kirin her wiha yanê ne tenê xelk tê bicîkirin tiştekî din heye yanê di gundin çiyayî de Tirkiye kampin leşkerî çêdike. Yanê belkî hîn planin xwe di demên pêş de jî hene. Bajarokê Cindrêsê ji berê de nişteciyên Ereb tenê li wê derê yanî bêtirê bêtirî xelkê Ereb li wê derê diman û gundewarên li ser ava Efrînê li ser çema Efrînê li wê derê bûn. Lê niha bêtir dibe ji bo ku di dem pêşerojê de tiştek bê çêkirin belkî yanî xista xelkê Kurd di wê herêmê de pir hindik bimîne. Belê birêz Emîna pirsa min î dawî gelo çima heyana rêxistin û sazî û heta kesayetên Kurd li Ewropa him yanî li hundirên Kurdistanê jî heya ana yanî ti kar û xebat ji bo li himberderketina ev dexîra guhertina demografî di hundirê Efrînê de yanî tu çalakî li dar nexistine yanî çima ji xwe nexasim li gel bêdengiya civaka navnetewî ku çavê xwe li ber her tiştî girtiye. Bi rastî ev şermik e. Yanî ji min de pê dest pê bike û li li seranserî Kurdistanê ne tenê li li ser xelkê Rojava û û çalakvanên wê. Ji ber ku em hemû girêdayî partiyan e, em hemû girêdayî aliyan e. Heta niha civaka sivîl cem me tune ye. Yanî komele cem me tune ne. Em neketine saziyên navdewletî. Yanî em li ser xwe neşuxilîne. Ji ber wê heya niha em bêdeng in. Yanî heta niha kesekî çûye li qapiyê qapiyên navdewletî xistî û li ser demografiya herêmê deng kirî tune ye. Deng dikin erê lê kesin bêdeng in. Fedûk in. Ji ber wê em em Gerek e lê vegerekê li xwe çêkin wek çalakvanên Kurd kesên ku xwe rewşenbîr jî dibînin. Em dev ji partiya berdin ji ber ku heya niha partiya tişt ji me re çê nekirî yanî. Tiştekî din gerek e biryara leşkerî ne girêdayî biryara civaka sivîl be. Ger li Efrînê biryara sivîl civaka sivîl û rêvebiriyê ji leşgeran yanî veqetandî ba em me vê rojan nedidît. Lê bi rastî pir şerm e ku tiştê tê serê xelkê Efrînê binpêkirin û lêxistin û girtin û hemû tiştê heta li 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 dervayî herêmê yanê vê sibê du kes hatin kuştin tenê ji bo ku yekê ji nav xwe derxîne hûne gundê Soxanekê rejîmê îro bombe çandine li ser rê ji bo ku xelk venegere Efrînê. Gişt bêdeng in yanê alem gişt bêdeng e û Kurdin me jî bi wan re bêdeng in. Rast. Mixabin ji xwe êşa me ev e ji xwe. Erê. Rojnameger Emîna Misto gelek spas got îro beşdarî bernameya me bû. Saet xweş. Temaşevan û guhdarên Radyo Avon, em gihîştin dawiya xeleka xwe ya vê heftiyê, me bi mêvana xwe re rojnameger Emîna Misto mijara guhertina demografî li Efrînê gengeşe kir. Hetanî xelekeke din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.